Mîrê ku felek jê re stixwar bû li felekê dikir ferman, got ku sibê bû nebû divê hemî mirovên Botan rabestin çek û gurz û şûrên xwe yên şimşîr û hemî di gel me bên çolê û bikin nêçîr. Kesê ku neyê û hazir nebe di nêçîrê de, ew ê dê bimre di ben û zincîrê de. Kesên ku heta şeveqa pêşîn a ber destê sibê, amade kirin tiştên raxistinê û xurekê rê. Şefeqê ku nîşanê wan da elamet, êdî rabû di wî bajarî da qiyamet. Mêran vekirin qertal jî, bazên wek ba jî, şêran di gel xwe birin hem piling û hem tajî.